Dema xweş be bînerên hêja îro 28 mijdar 2020 ji rojan roja şemiyê ye bûyer û geşedanên ku herî zêde bal kişandin li seranserî cîhanê em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Piştî hilbijartina Serokatiya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden qezenc kir careke din mijara peymana bernameya nukleerî ya bi Îranê re kete rojevê. Hîna ev mijar di rojevê de Îsraîl, Erebistana Siûdî û Îmarat kete nava tevgerê di vê rewşa heyî de doh Serokê Navenda Lêkolîn û Teknolojiyê ya Wezareta Parastinê ya Îranê Muhsîn Fexrîzade yê ku Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu gotî ji bîr nekin hate kuştin. Fexrîzade ji aliyê kê ve hatiye kuştin nayê zanîn lê ya tê zanîn ew e ku ji niha ve di nava Îran û Îsraîlê de careke din peyamên gefxwarinê dest pê kiriye. Bulvar şehra av serd. Hîna mijara nuklerî ya di navbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Îranê de germ bû, li Tehranê bûyereke balkêş rû da. Goya be nezer mîsirî ke danişmendane hesteyî keşveremon. Serokê Navenda Lêkolîn û Teknolojiyayê ya Wezareta Parastina Îranê Muhsin Fexrîzade li Tehranê di encama êrîşeke çekdarî de hate kuştin. Êrîş doh di saetên êvarî de pêk hat. Destpêkê komeke çekdarên nenas êrîşî otomobîla veguhestina Muhsin Fexrîzade kir. Paşê di navbera tîmên ewlehiyê û êrîşkaran de şer derket. Fexrîzade ê li cihê bûyerê bi giranî birîndar bûbû ji bo nexweşxaneyê hate rakirin. Lê tevî hemû hewldanên bijîşkan Muhsin Fexrîzade jiyana xwe ji dest da. Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zarîf êrîş bi terorî bi nav kir û got, Di êrîşê de nîşaneyên ku Îsraîlê dide xuyakirin hene. Rêberê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xamînayî jî li ser kuştina Fexrîzade soza tolhildanê da. Muhsin Fexrîzade weke damezrînerê bernameya nuklerî ya Îranê dihat nasîn. And you will not be surprised to hear that Sepand is led by the same person who led Project Amad. Ji ber vê gelek caran navê Fexrîzade ji aliyê Îsraîlê ve hatiye gotin. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu gulana 2018 dema pêşkêşkirina sîmînerekê li ser bernameya nuklerî ya Îranê îşaret bi nav û rola Fexrîzade kiribû. Netanyahu ji bo Fexrîzade gotibû, Serkêşê bernameya çekên nuklerî ya Îranê û vî navî ji bîr nekin. Netanyahu li ser kuştina wî jî gotinên rojên bi aloz li pêşiya me ne bi kar anî. Netanyahu ji dezgeheke çapemeniya Îsraîlê re wiha qala demên li pêş kiribû, Ez ji we re dixwazim bibêjim li Rojhilata Navîn wê tevgerek pêk were. Rojên bi aloz li pêşiya me ne. Rojnameya Yodus Aronot bi gotinên ji daxuyaniya Netanyahu weşandî îşaret bi wê yekê kir ku tiliya Îsraîlê di kuştina Fexrîzade de heye. Rojnameya Marîv ya heman welatî jî di nûçeya xwe ya weşandî de gotina Netanyahu ya tiştên me di nava hefteyê de kirî nikarim ji we re bibêjim bi xwendevanên xwe re parve kir. Ya diyar ew e ku aloziya navbera Îsraîl û Îranê wê hîna mezintir bibe. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê cezayên aborî li ser çar şirketên Çîn û Rûsyayê ku piştgiriya bernameyên nukleeriya Îranê dikirin birî. Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo li ser Twittera xwe got, Amerîka ya li ser çar şirketên li Çîn û Rûsyayê cezayên aborî birî ji ber piştgiriya bernameya nukleeriya Îranê dikir. Mike Pompeo destnîşan kir ku ji bo Îranê karîna xwe ya nukleerî zêdetir neke, ew ê bi dewamî cezayan ferz bikin. Washingtonê roja çarşema derbasbûyî tedbîrên cezakirina çar şirketên ku navenda wan li Çîn û Rûsyayê ne birî. Wezareta Derve ya Amerîkayê bi daxuyaniyekê ragihand ku şirketên teknolojiyê pêşketî yên navborî, bername û alavên teknolojiyên pêşketî ji mûşekên Îranê, mûşekên nukleerî yên Îranê re peyda kirin û dê heta du salan jî werin cezakirin. Wezareta Derve ya Ermenistanê ragihand ku wê di navbera wan û Azerbaycanê de sînoreke nû were xêzkirin û ji bo vê yekê wê komîsyoneke hevbeş were avakirin. Azerbaycan û Ermenistan piştî aloziya li herêma Qerebaxê dixwazin sînoreke nû yê navbera xwe diyar bikin. Wezîrê Derve yê Ermenistanê jî ev yek bi riya daxuyaniyekê piştrast kir. Wezîr diyar kir ku ew dixwazin di vê pêvajoyê de li hev hatin pêk bînin. Di daxuyaniyê de hate gotin, wê li rojavayê herêmên Qafqasya gelek xalên kontrolê yên ji bo derbasbûnê werin çêkirin. Piştî peymana agirbestiya dihê mijdarê navbera aliyan de, Rûsya ji bo çareseriyeke mayînde bi riya danûstandinên navbera her du aliyan de ketibû tevgerê. Berdevkê Kremlîn Dîmîtrî Peskov anî ziman ku Serokê welat Vladimîr Pûtîn ji bo çareseriya bi hempişeyên xwe yên Ermenî û Azerbaycanê re di nava danûstandineke zêde de ye. Piştî Kelbecerê tê payîn di yekê Kanûnê de hêzên Ermenî ji herêma Laçîn jî derbikevin. Her wiha Fransa ji bo koçberên ku ji ber êrişên Azerbaycanê yên li ser herêma Qerebaxê ji cih û warê xwe koçber bûne, balefira duyemîn a alîkariyê şand Êrîvanê. Piştî fermandarê parastinê yê hêzên Awusturyayê ragihand ku hêzên wan li Efxanistanê 39 sivîl kuştine, li eyaleta Victoriayê gel xwepêşandanek li dar xistin, di xwepêşandanê de daxwaza cezakirina sojdaran hate kirin. Bi sedan kesên li ber pirtûkxaneya Malburna ya eyaleta Victoriayê kom bûn, daxwaza vekişîna hêzên Awusturya ji tevahî Rojhilata Navîn kirin. Xwepêşandêr a bi navê Lîza daxwaza ku çalakiyên de cihê xwe girt ji rêveberiya welat xwest leşkerên xwe vegerînin welat. Xwepêşandereke din yê bi navê Jacob daxwaza edaletê kir. Nozdehê Mijdarê Wezîrê Parastinê ya Awusturyayê bi daxuyaniyeke çapemeniyê diyar kiribû ku di êrişerê li Afxanistanê de hêzên wan sûcê şer kiriye. Koma Tevgera Taybet ya Awusturyayê di 23 bûyeran de 39 sivîl kuştin. Hikûmetê ji bo lêkolîna bîroyeke serpereştiya taybet ava kir. Meclisa Hinardekaran ya Tirkiyeyê ragihand ku boykota Erebîstana Siûdî ya ne fermî ya hinek bermahiyan ji ser mehê ve dê baweke fermî dest pê bike. Li gel Erebîstana Siûdî ragihandibû ku biryareke wan a fermî ya boykotkirinê li ser bermahiyên Tirkiyeyê tune ye jî Meclisa Hinardekaran ya Tirkiyeyê bi peyamekê ji endamên xwe re ragihand ku şandina hin bermahiyên Wezareta Bazirganiyê ji aliyê Erebîstana Siûdî ve hatine rawestandin. Li gorî nûçeyeke ajansa Reutersê derbas kiriye, di peymanê de ev tişt hatiye gotin. Ji welatê me şandina bermahiyên mîna goştê sor û bermahiyên wî, goştê spî û berhemên wî, berhemên avê, hêk, hingiv û berhemên wî, şîr û alternatîfa şîrê dayikê yên ji bo Erebîstana Siûdî ji pazdehê mijdarê ve hatiye rawestandin. Meclisa Hinardekaran ya Tirkiyeyê destnîşan kir ku di dehê mehê de destpêkiriya deh mehên destpêkê yên salê de firotina bermahiyên Tirkiyeyê yên ji bo Erebîstana Siûdî 16% daketiye û berjêrî 2.23 milyar dolar bûye. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump roj bi roj ji kursiyê serokatiyê yê Koşka Spî dûr dikeve, Dadgeha Amerîkayê serlêdana nerazîbûna ekîba Trump ya ji bo Pensîlvanya red kir. Dadgehê diyar kir ku belgeyên pêwîst ji aliyê koma Trump ve nehatine pêşkêşkirin û wiha got, Bi qasî pêwîst belgeyên ku di hilbijartinê de fêl û nelirêtiyê hatine kirin nehatine pêşkêşkirin. Dadgeh ji ber vê yekê jî serlêdan red kir. Trump di daxuyaniya xwe ya ji bo koma xwe kirî de got, ew ê biryarê bibin Dadgeha Bilind ya Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê. Doza qala wê tê kirin, hefteya derbasbûyê li dadgehê hatibû dîtin. Trump û beşeke ekîba wî bi israr e ku encamên hilbijartinê nepejirîne. Li gorî encama dawî ya hilbijartina Serokatiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di sêyê Mijdarê de pêk hatî, namzetê Partiya Demokrat Joe Biden 306 û namzetê Partiya Komarparêz Donald Trump jî 232 delege standine. Li aliyeke din Trumpê ji serokatiyê dûr dikeve, hêrsa xwe bi rojnamevanan re derdixe. Careke din di navbera nûçegihanê ajansa Reuters û Trump de nîqaş derketin. Between you people, don't answer, don't talk to me that way. You're just a lightweight. Don't talk to me that way. Don't talk to, I'm the president of the United States. Don't ever talk to the president that way. All right, I'm going to go with another question. Go ahead. Between you people, don't answer, don't talk to me that way. You're just a lightweight. Don't talk to me that way. Don't talk to, I'm the president of the United States. Don't ever talk to the president that way. All right, I'm going to go with another question. Go ahead. Li bajarê New Yorkê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di bin siya tevdîrên parastina ji vîrusa koronayê de roja şikirdariyê hate pîrozkirin. Ji ber parastina ji vîrusê îsal pîrozbahî di nava bêdengiyê de pêk hatin. Kolanên ku ji şêniyan vale bûn û tenê rengîniyên pîrozbahiyê hebûn. Di dema merasîma pîrozbahiyê de dîmenên balkêş derketin. Welatiyan jî bi riya televîzyonê li çalakiyên pîrozbahiyê temaşe kirin. Li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ev roj rastî dema navberê tê. Roja şikirdariyê li Amerîka û Kanadayê cejneke netewî ye ku ji bo şikirdariya hemû nexweşî û rojên xweş yên derbasbûyî tê pîrozkirin. Li başûrê Hindistanê bi barîna zêde û lêhiyê re bi sedhezaran kes neçar man ji malên xwe derbikevin. Bahoza nîvar ya li başûrê peravên Hindistanê bi hêz herikê bû sedema metirsiyê. Tevî bahozê barana zêde lêhî bi xwe re anî. Li nava bajarê Çaniya xanî di bin avê de man. Maşîne jî di nava avê re bi zorî derbas bûn. Ev yek bû sedema ku nêzî 100,000 kes ji cih û warê xwe koçber bibin. Her wiha keştiyan li deryayê jî li ber peravên deryayê hatin rawestandin. Rêveberên herêmê navbera giştî ragihandin. Li gorî çapemeniya herêmê di saetê de bahoz bileza 120, 145 kîlometre diherike. Belê bînerên hêja em bi Îtalyayê dewam bikin bermahiyên beriya 2000 salî di encama lêkolînekê de hatin dîtin. Pompey yek ji bajarên herî kevnareyên di dîroka Romaya kevn de bû û careke din navê wê hatiye diyarkirin. Hat hate diyarkirin û heta ku di wê bûyera Pompeo de di pirtûkên pîroz de jî qala wê dihate kirin û weke qewmê Lot dihate vegotin, piştî lêkolîneke bermahiyên du kesan ku bi qasî 2000 salên derbas bûyî hate dîtin. Pompê bajarek herî xweş ê serdema Romaya kevnar e. Ev bajar di serdema piştî zayînê bi sedsalî de yek ji bajarên herî xweş ê Romayê bû. Li bajêr du çînên civakî hebûn. Ew jî dewlemend û kole. Piştî zayînê di 79an de volkana Çiyayê Vezov teqiyabû. Di encama teqînê de xweliya rûyî ezman girt û di bin avahiyan de valatî da çêkirin. Vê yekê li ser laşê mirovan çîneke stûr da avakirin. Pisporên derbarê bûyerê de lêkolînê dikin, bi riya gêçê vê valatiyê dadigirin. Bi dagirtinê re hewl tê dayîn ku teşeyê dema ew kes mirine çawa ne were zanîn. Herî dawî di encama lêkolînekê de du valatî û di wan de jî hestiyên du kesan hatin dîtin. Ev valatî bi gêçê hatin dagirtin û ji bin çîna xweliyê hate derxistin. Tê texmînkirin ku ev kes yek koleyeke temenê xwe navbera 18 û 25 salan û xwediyê wî jî temenê xwe navbera 30 ta 40 salî be. Xebatên lêgerînê 700 metre li bakur rojavayê bajarê Pompê hatin kirin. Di van xebatan de teknolojiyeke nûjen ku beriya niha jî dihat bikaranîn hate xebitandin. Li gorî daneyên Wezareta Çandê ya Îtalyayê, hîna li Pompê zêdeyî 20 hektar cih maye ku lêgerîn lê were pêkanîn. Belê bînerên hêja ji Ewropayê em bi Afrîkayê dewam bikin. Yek ji herêmên ku di demên dawiyê de herî zêde qala wê tê kirin ku ew Etiyopya û Tîgra ye. Ev Etiyopya welateke ku dikeve naverasta parzemîna Afrîkayê û xwedî taybetmendiyeke sereke yî û stratejî li herêmê ye. Lê van demên dawiyê di navbera Etiyopya bi xwe de jî nakokî zêde bûye. Etiyopya me got yek ji bajarên ku dikeve naverasta Afrîkaya Afrîka û di vê çarçoveyê de xwedî jimareya nişteciyên bi qasî 115 milyonê ye. Yek taybetmendiyên sereke yên Etiyopya ew e ku ji 11 eyaletan pêk tê. Ev eyaletên jî şêwazê xwe yê rêveberiyê hene ku ji nava wan yek ji wan Tîgre ye ku xwedî taybetmendiyekê ye. Di vê çarçoveyê de demên dawiyê de li herêma Etiyopyayê gelek alozî derketibûn ku Di nava vê yekê de Serokwezîrê Etopyayê ragihandibû wan li dijî hêzên Tîgrayê dest bi operasyonê kiriye. Serokwezîrê Etopya Abiy Ehmed li di daxuyaniya xwe de ragihandibû ku di çarê mijdarê de artêşa Etopyayê li dijî bermahiyên Tîgrayê dest bi operasyoneke leşkerî kiriye ku heta artêşa Etopyayê li gorî agahiyên herî dawî yên ji herêmê hatine bi qasî 50 kîlometre mane derbazê herêma paytexta Tîgra Mîkkeleyê bibin û bi vê awayê jî herêma Tîgrayê careke din bi awayeke giştî kontrol bikin. Hikûmet dibêje wan di nava çend rojên dawiyê de gelek herêmên din yên eyaleta Tîgrayê kontrol kirine û pêşdeçûnên wan yên ji bo herêmê dewam dike. Li hemberî vê yekê hêzên Eniya Rizgariya Gel a Tîgrayê daxuyaniyan didin û vê yekê jî red dikin. Li hemberî vê yekê herî dawî di heman çarçoveyê de hêzên Eniya Rizgariya Gel bi daxuyaniyekê ragihandibûn ku ewan heta niha teslîmbûna ji bo hêzên Tîgrayê hêzên Tîgrayê yên ji bo hêzên Etopyayê qebûl nekirin û ew heta dawiyê paytexta xwe Mekkeleyê ji hêzên artêşa Etopyayê biparêzin ji ber vê yekê û pêleke koçberiya zêde ya ji herêmên Tîgrayê ber bi Sudanê ve dest pê kiribû. Heta li gorî daneyên herî dawî yên ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve hatibûn dayîn tê gotin bi qasî 43,000 ji niştecihên herêma Tîgrayê derbazî welatê Bakurê Etiyopya ango Sudanê bûne û rewşa wan jî bi aloz e ji bo vê yekê Neteweyên Yekbûyî bi çend daxuyaniyên kin jî be bal kişand li ser rewşa herêmê û dibêje ji ber rewşa şer ya di navbera hêzên Etiyopya û Tîgrayê de bi qasî 1.100,000 şêniyên Etiyopyayê pêwîstiya wan bi alîkariyeke lezgîn heye û li aliyekê din fikariya xwe ya ji bo rewşa şer ya li herêmê tînin û li ser vê yekê bang li her du aliyan dike ji bo ku dawî li şerê me şerê di navbera aliyan de were ji bo ku ev rewşa koçberiyê jî ber bi dawiyê ve biçe her wiha Neteweyên Yekbûyî li ser vê yekê jî dibêje ku heta niha ji ber rewşa li herêmê û nebûna. xwedî agahiyên zêde yên di derbarê rewşa şêniyên li Etiyopyayê de wan gelek tîmên alîkariyê şandine vir û vê yekê jî weke şandina bi qasî 200 xebatkaran didin diyarkirin. Metirsiya li ser rewşa li Tigrayê zêde bûye û bi taybetî bi pêşdeçûna hêzên Etiyopyayê ber bi paytexta Tigra Mîkeleyê ve rewşa û metirsiya li ser herêmê hîn zêdetir dike ji ber ku tenê li paytexta Tigra Mekeleyê bi qasî 500,000 niştecihên herêmê hene û hêzên Eniya Rizgariya Gel a Tigrayê jî bi daxuyaniyên beriya niha ragihandibûn ew ê bi tu awayî herêmên xwe bi awayeke hêsan radestî hêzên Artêşa Etiyopyayê nakin û Serokê Etiyopyayê Abiy Ehmed jî her dibêje an ew ê sertewandin an jî ew ê bi awayeke giştî heta ku Tigray radestî wan nebe wê operasyonên xwe nedin rawestandin ev jî di bi taybetî di rewşa dawiya li Efrîqê ango ya li herêmên Tigrayê de bûn me careke din bi bînerên xwe re parve kir me got eniyên Eniya Rizgariya Gel a Tigrayê jî gelek caran bangawaziyên rawestandina şer dabû sekinandin û gotibû ew ê bi ti awayî radestbûnê nepejînin li hemberî vê yekê amadekarî û amadebaşiya xwe ya li dijî hêzên Tigrayê anîbûn ziman. Ev rewşa li Tigray û Etopyayê ye û wisa diyar e ku bînerên hêja di demên pêş de jî wê cihê xwe di nava rojevê de bigire ji ber ku Serokwezîrê Etopya Abiy Ehmed bi tu awayî bangên navnetewî ya ji bo rawestandina şer napejirîne. Me jî xwest rewşa li Etopya û agahiyên herî dawî yên di derbarê rewşa li Etopya û Tigrayê de bi we re parve bikin û bi vê awayî jî 20 deqe nûçeyên cîhanê em li vir bi dawî dikin û dibêjin heta roja sêşemê careke din werîn li pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.